Însan gişkî dixwaze mizgînek ji însê re were. Kêfxweşiyek were, xelasbûnek were, rizqek were. Va tişta gişkî du nimî ye gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîma dî Ve eqîmû's-selate ve beşşiril mu'minîn. Nimê bikin û mizgînê bi îbadê mu'min din. Ew ê haca nimê xwe hene. Ew wî benî mabênê xwe û Xwedê Teala de qut nakin. Ew ê gule emrê Rebbî xwe kirin. Xwe jê re xwar kirin û gule emrê wî kirin. Û Xwedê Teala emre wan kir, wana jî wergah kir, Xwedê Teala wê tiştê ku ewna dixwazin Xwedê Teala bi wan dê. Fe ya Rebbî em gule emrî te dikin. Bîna te gotî me kir ya Reb bînê em dixwazin ti jî bi me de ya Rebbil Alemîn. Bînê em dixwazin ti jî bi me de ya Rebbil Alemîn.